Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ha, Rojbaş. Rojbaş, kompüter ji te re lazim e. Kompüter ji me lazim e. Tu kompütereke çawa dixwazî? Tiştek baş be ya. Ew kompütera ber te pir baş e. Ava. Be vele. Walleh. Çıkaz e. Ew kompütereke modela nû ye. Gelekî baş e. Pentium 5. Çi penç? Pentium. Allah Allah. 5 GB remavê heye. Vaa. Başa. Fiyatı üç ye. Ez ev kompüter pir baş e ha. Ji Amerîkayê hatiye. Jiku hatiye. Ji Amerîkayê hatiye, Amerîka. Riyaxandaki çoğu bu hatiye Diyarbakır'ı ya. Na, me ji bo müşteriyên mîna te anî vêderê. Müşteri bir amin. Ji bo müşteriyên mîna te ye ev kompüter. Spas. Kompütera baş, ji bo müşteriyên baş. Le xuyaye. Vallahi başa. Fiyatı üç ye. Pıçıya xalo. O performansa vê kompüterê jî pir baş e ha. Binere rengê wê spî û reş e. Xweşik e. Dîzayna wê modern e. Modern. Ew dibêjin ya modern. Kurdi çava dibin? Modern. Yani nûjen. Allah Allah. Modern nûjen. Kompütereke nûjen e. Kuru kişan zamanı kazdık. Mıkkat teştek fem nakir. Ev kurmancı ye, kurmancı. Aa. Kurmancıya modern dibêjin jê re. Pere. Çıkas peraz dixwazi. Uya becaj mıra. Oh! Pıçıya. Ev kompüter pir erzan e. Prezane? Pir erzan e. Prezane. Erê wî? Allah. Fiyatı üç ye. Pir erzan e ji bo te kompütereke wiha pir baş e. Hema bikire û bibe. Tamam. Çıkas dixwazi. Fiyat paha. Ya tu li buhayê wê nepirsê. Li fiyetê wê nepirse. Ev kompütereke pir baş e. Kompütereke wiha hema mirov napirse û dibe. Tamam mı faham kir le. Te belaş bidî. Bine dîzayna wê çi qas xweşik e. Pentium 5. Rema wê bilind. Dîzayneke süper. Performans, internet, e-mailan di yek carê de bişîne û bavêje. Xuyaye. Tamam. Pıçıya uya beje. Pere te dedim. Ez hep bikirim. Erzan e lo erzan e ne kadar dixware? Çıkas e. $2500. He? Çıkas. $2500. Ev kompüter bi $2500 ye. Kompüterle Amerika atiye. Ji Amerika atiye le emla Amerika ne? Dolar çe. Varaka. Çıkas varaka dike. Dike $2500 dike 5000 waraqe. Vah. Çıkas. 5000 waraqe. Yani $2500 lo gava mirov dibêje waraqe pir buha xuya dibe lê ne buha ye. Ne pır vahaya. Na ev kompüter ne buha ye pir erzan e. Kamka. Pere min tune ez fakirim ez xandakarım tişt var nikarim bidim. Pır vahaya. Bise em bazar bikin. Bazar bakın. Tu ji ku yî? Ez dersim me. Tu ji Dersimê. He. Dersim welatê şêran e. Vallahi raste. Başa. Kesên mîna te ji Dersimê kompütereke baş layıqî wan e. Layık me ye. Layıqî te ye. Ji bo te ji $2500 ez ê daxim $2450. Binere çok az erzan e. Yani penc. 2005 yani 2000. Ji $2500 ez dikim $2450. Min ji bo te $50 naxwazim yani. Ez ji bo te $50 naxwazim. Tam maraka şavuna $5. Te her malamını. Na be. Pır bahaya. Ka bise. Ne karım? Ne buhaye bira. Raste başe. Kompüterik başe. Li vakas peremin tunen. Başa. Ka bise ez ê ji bo te fiyetekî çê bikim. Tu xwendekarî? Xandekarım. Oo tamam. Tu xwendekarî.
Ez ji bo te 200 dolarê din dadixim. Ji bo te bila bibe 2250 dolar. Spas dikim ne disa jinabe. Pır baye. Ev ne kadar? bihaye, pir erzan e. Na ne karım. Ana tu vê kompîterê naxwazî. Dixwazim çawa naxwazim. Ha, Yeviyan naxwazim. Pır baye. tu Bak. Kurdî. Çawa. Kurdum. Tamam, madem tu Kurdî ez 500 dolarê din dadixim ji bo te. 1750 dolar. Baş e. 1750 dolar. Kotuna wî bile 2 saatan dikire. Pır na. Ne karım ne karım. De Pır baş baye. e. Ji bo xatirê te. Boş hatire Camerî, min. Ere. tu weke yekî gelekî jîr û zana xuyayî. Ji bo xatirê te ez 250 dolarên din jî dadixim. Bi 1500 dolarî. Binere dike 3000 wereqe. Min ji te re 2000 wereqe daxist. Ne? Madem tu pirtûkên Kurdî dixwînî. Madem tu dinivîsînî, ji bo te ev kompîter bi 1250 dolarî. Baş e. Binere pir erzan e. Nevî daket. Na. Xap gotiye beji belaş e le na. Ne te Belaş hayat ne? ko. Ji kesî re nebêje ha. Na bejim na. Aha ji bo xatirê te tulawekekî xweşikî, delalî, jîrî, zanayî, tu muzîka Kurdî godarî dikî, tu pirtûkên Kurdî dixwînî, tu Kurdî, tu ji Dêrsimê yî, ji bo xatirê te ev kompîter bi 500 dolarî. Na. Disa na bu. De baş e. Ka. 300 dolar. Çıkas dolar. 300 dolar. Vallahi xaviştara rastî bejim. Ez xandekarım. Binere. 250 dolar. Vallahi bıdıl germi. Serserimini, serçavimini. Tamam be. Tamam be. De bibe. Mıgırt. Bibe. Bu bir kaşı. Bibe. Çi bu? Xêr û xweşî be. Spaz Pîroz dikim. beşdara. Bu bir kaşı. Ez Bibe. bazdım. Bibe. Ez bazdım. Ez. Îroj em ê fêrî peyveke nû bibin. Gava ku mirov diçe dikanekê, mirov bixwaze ji xwe re tiştan bikire. Mirov pere dide, mirov tiştan dikire. Lê berî ku mirov pereyan bide û mirov tiştekî bikire, mirov li fiyetê wê, li bihayê wê dipirse. Bilî. Ne wiha? Mirov dibêje ev bi çi ye? Ev bi çi ye? An jî ev bi çi qasî ye? Ev bi çi qasî ye? İja di İngilizî de jê re dibêjin how much is this? Maç. How much? How much is this? Bi Fransî jê re dibêjin combien ça coûte? Combien ça coûte? Bi Kurmancî jî em ji bo vê yekê bi çi an jî bi çi qasî an jî bi çendî bikartînin. Çendî. Em dibêjin ev bi çi ye? Ev bi çi qasî ye? Ev bi çendî ye? Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi ye? Ev Pirtûk pirtûk bi çi ye? qasiye Ew jî dibe. Ev pirtûk bi çi ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? Ev pirtûk bi çi qasî ye? An jî ev pirtûk bi çendî ye. Ev ev pirtûk pirtûk bi çendiye çendî ye. Hingê mirov pereyê wê dibêje. Mirov dibêje ev pirtûk bi 5 wereqa ye. Ev pirtûk bi 5 wereqa ye. ev pirtûk bi 5 weraqeye Gava ku pereyê wê pir be, mirov dibêje ev pirtûk buha ye. Ev pirtûk biha ye. ev pirtûk pir buha ye Belê, gava ku pereyê wê hindik be, mirov dibêje ev pirtûk erzan e. Ev pirtûk erzan e. ev pirtûk erzan e Erê, we fam kir? Belê. Belê. Tu müzika çi godarî dikî? Kurdan. Yeşivan perver. Helbestan jera düşünüm. Tu müzika Kurdî godarî dikî? Müzika kurdu godari dikim. Tu helbestan ji kê re dişînî? Yeşivan perver ra düşünüm. Aynur ra düşünüm. Metin Kemal Kahraman ra düşünüm.
Ya şimdi min heye Mikail Hasan jora düşünüm. Hemen racı. Jumun bavar ne ki? Telefona ona kapı perse. تو هلبستان جی محمد شیخ و راجی دشینی Mehmet tabi. Per ozane çetre. Hunermendeki mezine. Jepir hazdikim. Hevelek delale. هلبسته خود تجویره دشینی İmişteragu xalutu min ne bavari? محمد شیخ و نمریه Ve khadaşım ramaka şeke. Ken yumriye? محمد شیخ و وای 20 سال چه بو مریه خودش ترازی Ebek kura piviye. Navi uji Mehmet Çokoya. Ha, Navi tamam. kurtiye. Ve Tamam. jura düşünüm le. Yeperim nas nakır. مادام تو هلبستین خو جبو سترانین کره آپی محمد شیخ و دشینی He? از جبو ته هنکی دینجی داخم Başe. باشه Hı. ev kompütera خوشک مدرن به دیزاین که سوپر پنتیوم 5 رماوی نزانم چند جیگابایت مهازه نزانم 5000 و کپاسیته یاوی 500 جیگابایت جیته ده هست تو دکاری موزیک کو داری بکی تو دکاری ویدیو یان تماشا بکی تو دکاری لسر اینترنتش خوره به تاولا بلیزی و نزانم چی بلیزی و تلویزیون تماشا بکی تو تلویزیون تماشا دکی Çava nakım. Televizyon temaşın kare mi ne? او تو دکاری تلویزیون جی تماشا بکی جبو سر کامپیوتری؟ حمول سر کامپیوتری Normal çedike. تو دزانی He. تو دکاری به کامپیوتری به کچه کان را صحبت جی بکی Vah. Vallahi pırtıştık başa. او جبو تا همو کچکین وی باجاری پیدا دکه و جوان را ایمیلان دشینه Hop hop. خوب خواه Vah. تنه تو ببیجی به تو کچکین چاواد خوازی Şu tuştaki başa bremen. جی کسی را نبیجه ها Ne bejim ne? آها جبو خاطره ته تلاو که کی خوشی کی دلالی جیری زانایی تو الموزیکا کردی گوداری دکی تو پرتوکین کردی دخوینی تو کردی تو درسی میی جبو خاطره ته اف کامپیوتر به 500 دلاری Ne? Desen abu. دیسه بو های Tavakas got mu go na kıza kaçtı demin. Ne kıza ne demin? Sarık şey dibeci. Kompütür pençli. Çıkar. Takı çıkız. Mane